Piştî şer û pevçûnên giran navbera çekdarên Tevgera Nûridînê Zenkî û çekdarên Eniya Nusra ku nav li xwe kirine Desteya Tehrîrê Şam, li gundewarê Heleba Rojhilat Desteya Tehrîrê Şam deverên ku di bin kontrola Tevgera Zinkê de bûn xiste bin destê xwe de û rêyên ku herêma Efrînê bi wan deveran ve gerê dide û vekirîne, herwiha Kela Sem'anê ya Efrînê û gundên Sem'anê û dergeha gundê Xezewiyê ketin bin destê Nusra de. Ajansa Îbe ya bi ser Desteya Tehrîrê Şam ve duh wêneya ji nav Kela Sem'anê ya Efrînê û dergeha gundê Xezewiyê ya bi ser navenda bajêr ve belav kirine ku xistiye di bin kontrola xwe de û ew şûn wek hevsînor navbera herêma Efrînê û gundên Helebê ne. Bi wê yekê deverên di bin kontrola çekdarên Tevgera Nûridîn Zenkî ku piraniya wan Turkman in dikeve destê Nusra de û di encam de çekdarên Zinkî bi malbatên xwe ve berê xwe dane gundên Efrînê wek Basûtê û gundên Şêrewa. Her wiha riya çûn û hatina barhelgirên sotemeniyên ketine di bin destê Nusra de û metirsiyek ji encamên xerab ji wê şerî li ser Efrînê heye. Ji derek taybet ji gundê Şêrewa ji Efrînê ji Arkê re ragihand ku heta duh bi şevê şer û pevçûnên giran navbera grûpan de berdewam bû û ew yek metirsiyek li cem xelkê wan gundan çêkiribû. Çekdarên Tehrîrê Şam parçe vîdeoyek belav kirin. Tê de zîndanek ji zîndanên Tevgera Nûridîn Zenkî kontrol kirine ku beşek ji wan girtiyan xelkê navçeya Cindirêsê yê Efrînê bûn. Û li gor berpirsê ku bi girtiyan re diaxive dibêje eger ku tiştek li ser wan tune be dê di çarçoveya 48 demijmêran de serbest werin berdan. Kela Sem'anê yek ji girîngtirîn şûna geştûguzariyê li herêma Efrînê bû û di dema rejîma Be'es de wek guhertineke demografiya Efrînê, Kela Sem'anê ji cografiya Efrînê derxist û xiste ser bi gundên Helebê ve û şerê ku niha rû dide li ser sînorê gundên Efrînê û bajarokê Dart'ezê û gundên Sem'anê bûye cihê nerehetiya welatiyên Efrînê.